Konferansê Jinê. Konferansê hilbijartina nûnerên jina li hola welatê me li Dêrikê birêve çû. Çar jin bûne kandîd û ji wan dost serkeftin Jiyan Tahir Mihemed, Teqdîra Gelo. Soz dan dengê jinê rast bin di kongirê ENKS'ê de. Em dixwazin dengê jinê bi vî kongrî de em em derxin û em dixwazin em jî bi mêr re kar bikin da ku em xwe heqê jinê em pêş bixin û em jinê em pêş xin û em jinê ji bin dest derxin. Menû yanî heqê me hindik e di kongir de bes dîsa înşallah em ê karibin bi de gelek tiştan bi dest bixin. Beşdarê evê hilbijartinê dane xuyakirin, peywist e mafê jinê winda nebe. Ji bo van tîxebata ez heqê pîrekê winda nakim. Ez ke jinekî kurd îro li vî welatî dieyşim ez dixwazim dewra xwe û yê hemî pîrekê me yê îro li vî welatî dieyşin heqê wan winda nebe û dengê xwe bidin pîrekê dinyayê hemî dewra xwe bimeşênin. Ew jî hene û wê hebin jî û bê pîrekê dinya nameşê. Komîta amadekar da xuyakirin rast e konferans paşket di egera pirsgirêkên di amaneta giştî ya Encûmena Kurdî de lê ev paşxistin bi erênî li konferans vegera. Hinek xeletî li cem emanê hebîn. Hinek xeletî li cem emanê hebîn em em lê geran heta me serrast kir. Ew serrastî jî em pê serketin. Ew texîr jî li cem min hinek rehnayî da xuyakirin û netaecê wî jî hatin xuyakirin. Netaec gelek baş in. Û ew li care pîrek jî dikevin vî şiklî dikevin munafesa hev. Li cem min munafesek şerîf bî. Û fe'len şixulî û saeta xweş û ev her du hevalê derketîn. Mumkin e sibe di qiyadê de bişixulin. Em hêvî dikin welê weke li vê dê paqij şixulîn wî şiklî bi qiyada xwe re jî bişixulin. Hevrikî di konferansê jina de xurt bû, çend rêxistina dixwest nûnertiya jinê bikin. Piştî paşxistina konferansê jinê li bajarê Dêrikê ev konferans hate lidarxistin û du jin bûn nûnerên jinên Kurd li bajarê Dêrikê ji bo Kongirê Encûmena Niştîmaniya Kurdî. Gelo ev jin yê karibin qezencna ji bo mafê jinê bikin? Ew li ser projeyê wa dimîne di vî kongirî de. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.